Îro şînayiya me ye. Tu firaxa werîn, hûn jî agir vêxin, hêka jî bikelînin. Em xwarina xweş hasil bikin. Ez birçî me. Tu jî birçî? Erê. Apê Siyabend muxtarê gund e. Tolê wî apê wî bide. Em jê pirsin ka çi dibêje. Em hatine cem te, bilû gazî me bi Siyabend hene. Êdî bes e. Ev zarokê me dişine diziyê, wan ji rê derdixîne. Bêzar bûn em ji Siyabendê ve. Di pûnikên me de hek, di koxên me de mirîşk neman. Belê. Rast e. Bisekin. Tola Siyamend ez didim. Mereqa mekin. Vegerin mala xwe, ser karê xwe. Dê. Kevir hatin kevir. Bire bire. Siyabend! Çi bû lê çi bû? Çi bû? Çi bû? Kor şikiyaye, kor şikiyaye. Kirinên te bes in Siyabend. Me tu ne birçî ne bê av hiştî. Tu carek di diziya bidî kirin ez ê te ji mal derxim. Derdê te lehîstik e, here. Siyabend, Siyabend, veger, were mal Siyabend. Were, Siyabend, veger, were mal Siyabend. Ax felek, carekî tu bikeve destê min, ez çadira te dibînim. Li gund şivanek hebû. Gundiyan xwarin didan wî. Ew jî diçû ber pez û naxirê. Nanî germ bidinê. Erê erê nanî germ. Biskin biskin. Jin şivanê hinek nan bide min ji Tirkî xwe û du sê keftî mehîr ji biroşê. Çend roj in birçî me. Ne nan bidim te ne jî mehîr ji biroşe. Bibe camêr çarek ji xwe re bibîn. Wîî! Of min yê me. Vay diya min tê. Sarno. Werin, bixwin. Tu jî werin.